Sala 2022 bi berxwedanîkî û tekoşînekî jin pir mezin, pir bilind hat derbaskirin. Em karin bibêjin li hemberî dagirkerî û kiryarên dagirkeriyê li hemberî heme êrîşên hovane ku li ser herêma Bakur Rojhilatê Sûrî hat meşandin bi taybet hedefgirtina jin, em karin bibêjin jina bi berxwedanîkî mezin, bi tekoşînekî mezin ev sal derbas kir. Di nav vê salê de wekî xebatê Kongra Star ku ji ser salê de em bêjin ku bi civîna xwe yî salê di bin slogana Em bi hev re dagirkeriyê têk bibin me dest pê kirî ku di nirxandinê civîna salekî de him xebatê salê ku hatibû nirxandin him jî pîlansaziyê ku hatibûn danîn. Li gor vê pîlansaziyê salek tijî xebat, tijî tekoşîna jin hat derbaskirin. Bi vê em bêjin hemleya ku 8 Adarê hat destpêkirin hetanî 4 Nîsanê bi gelek rêzeçalakiyên xwe ku di aliyê tevahî komîtê me hatin meşandin, di aliyê avakirina ekolojî de, di aliyê bilindkirina tekoşîna jina de ku tekoşîna jin bûye mînaka tekoşîna tevahî civakî li hemberî tevahî siyaset û êrîşên ku li ser gelan bi taybet gelê bindest û bi taybet em bêjin li ser jina tê meşandin. Li gor vê berxwedanê tekoşîna hemleyên 8 Adarê ji 8 Adarê bi bilindkirina em bêjin duruşmeyê jina, bilindkirina deng û rengên jina ku Bakur Rojhilatê Sûrî bi tevahî xwe di nav de cî girtî, jinên Ereb, jinên Kurd, jinên Suryan, jinên Çerkez, jinên Turkman her wiha jinên Êzîdî her kes bi rengê xwe tevlî xebatê 8 Adarê bû. Di aliyê em bêjin renge çalakiya wekî şahiyên jina ji bona bilindkirina tekoşînê her wiha cûr be cûr semînerê ku hatin danîn her wiha em bêjin perwerdeyê ku hatin danîn yek jê ji van perwerdeya perwerdeyên mêra ku di rastî de jî guhertina zihniyeta zilam ji bona rewşa ku em tê de jiyan dikin her wiha em bêjin xebatên tekoşîna şoreşa jin heta niha dewam kirî rastî tundiyekî mezin tê. Di van tundiya de ya herî zêde di nav civakê de jin êş û azarê jê digire her wiha em bêjin ji dagirkerî û siyaseta ku li ser herêmê tê meşandin. Di van aliya de pêwîst e civaka me, mêrê di nav civakê de vê tundiyê nas bikin û li hemberî wê tekoşînekî di aliyê wan de jî bê çêkirin. Ber ê ku tundiyê bi xwe dike wê tundiyê nabîne. Ji ber wê ji dema zanistekî di vî alî de çêdibe her kes tê asta naskirinê û fehmkirina vê mijarê. Her wiha di hemlên li dijî tekoşîna li dijî tundiya li ser jina tê meşandin 25 mijdarê ku dîsanê bi vê hemlê tevahî rêxistinên jina ku dibin sîwana Meclisa Jin Bakur Rojhilatê Sûrî platformekî jina hatî avakirin di vir de dîsa rêzeçalakiyên li hemberî tundiyê, rêzeçalakiyên ji bona zanistê, rêzeçalakiyên ji bona bilindkirina tekoşîna jin, bilindkirina berxwedanê jin di asta Bakur Rojhilatê Sûrî de ku me 10 salê şoreşê derbas kirin, di van 10 salê şoreşê de me pêşengtiya şoreşê kirî wekî jin, di vê pêşengtiyê de me çi qeysî rola jin tê de bi astekî mezin hatî lîstandin her wiha rastî jî rola jin tê de rast cî girt yan tenê di milê eskerî de di milê siyasî de cî girtî lê em karin bibêjin di asta rêxistinî û di asta civakî de jî rolekî jina pir mezin hebû ku di wir de di milê parastina cewherî de jin di her warê jiyanê dikarîbû parastina xwe bike. Heger em di nav civakê de xwe neparêzin, em di nav jiyanê de bi giştî qadên jiyanê de xwe neparêzin, em ê nikaribin şoreşa xwe û destkeftiyê şoreşa xwe jî biparêzin. Ji ber wê jî lehengî û qehremaniya jinê me di nav civakê de xwe birêxistin kirine di bin sîwana hêza cewherî de ku xwe parastin. Di milê tenduristî de, di milê civakî de, di milê aborî de, di milê rêxistinî de ev e ya li rehendên esasî ne di nav rêxistina me dî wekî Kongra Star. Ji ber wê jî pêşengê me yî ku gihîştin asta şehadetê di dawiya vê salê de di hemberî dagirkeriya ku li ser me tundiyekî pir mezin bi hemî sîlehê xwe êdî bi teyarê şer êrîşî me dike di vir de hevalên me yî jin ku xwe gihandin asta şehadetê wekî heval Hediye, Diya Hogir, wekî heval Çîçek bi dehan hevalên ku ji Dêrikê hetanî Serêkaniyê hetanî Til Rifetê di bin van êrîşa de gihîştin asta şehadetê li hemberî dijminatîkî pir mezin, li hemberî hovîtiyekî û siyasetekî pir qirêj ku li ser me tê meşandin, bilindkirina tekoşînê, bilindkirina berxwedanê, her wiha girêdana bi axa xwe ku rastî jî gelê me xwe isbat kir ku li hemberî van şera, li hemberî van êrîşa em bi axa xwe ve girêdayî ne, em bi xaka xwe ve girêdayî ne. Wekî Kongra Star, wekî Tevgera Jin di sala 2022 an de me mohra xwe yî berxwedanê li dîrokê da. Em ê rastî jî bi vê berxwedaniyê derbasî sala 2023 bibin. Lê gerek civaka me, miletê me baş zanibe şerekî giran li ser me tê meşandin, li hemberî wê wê şer hîn girantir bibe. Bi sekna gelê me ku berxwedaniya 2022 an danî ew ê çawa em bêjin komployê dijmin, siyaseta dijmin vala derket, em bi vê seknê carekî din derbasî 2023 bibin ku em karibin hîn bêtir komployê ku li ser me tên hûnandin, siyasetê ku li ser me tên em bêjin resmandin, em van siyaseta vala derxînin. Yek mijar tenê heye, çiqas sîlehê giran bên şixulandin, çiqeysî siyasetên xurt û kûr bên avakirin, lê berxwedana gel, hêza gel, sekna gel van siyaset û komploya hemî vala derdixe. Bi vê nêzîkatiyê, bi vê seknê rastî jî me 2022 derbas kir. Bi xebatê me yî bi tevahî wekî rêxistinên jin Bakur Rojhilatê Sûrî em bêjin hevgirtinekî pir mezin heye. Yek sekin, yek tekoşîna jin di aliyê bersivdayîna êrîş û dagirkeriya ku li ser herêma me hat meşandin, em bêjin kuştinên jin, qetilkirinên jin, revandinên jin li herêmên dagirkirî, her wiha êş û azarên ku jinê li zarok û jin li kampa dibînin, her wiha em bibêjin di aliyê çiqeyse siyasetê ku li ser me tên meşandin di milê aborî de, di milê civakî de, di milê siyasî de, her wiha di milê eskerî de lê me wek karîbû xwe li hemberî wan him hêzekî xurt bê sekinandin him jî tekoşînekî mezin him jî hevgirtinekî jina ku di vî alî de hate çêkirin. Em karin bibêjin ku xebatê me Kongra Star ne tenê di milê Bakur Rojhilatê Sûrî de giyayê astekî ku tevahî civak, tevahî cîhan bi xebatê Kongra Star baldar dimîne her wiha her dişopîne. Di aliyê diplomasî de jî me xwe giyandiye gelek welatan, me xwe giyandî gelek rêxistinên jina ku di asta avakirina însiyatîfên jin him bi jinên wekî Rojhilata Navîn her wiha jinên welatên Ewropa hem jî Amerîka Latînî ku rastî jî di van însiyatîfa hevgirtinekî jin ku li Bakur Rojhilatê Sûrî de hatî avakirin êdî em dixwazin Di asta cîhanî de ev hevgirtinê jina çêbibe. Ji ber di şoreşa jin Bakur Rojhilatê Sûrî de hat naskirin ku heger jinên cîhanê bi giştî neyên rizgarkirin, neyên azadkirin wê civaka me her rastî tundiyê were, wê jinê me her rastî tundiyê werin. Em bêjin di asta însiyatîfa li dijî dagirkeriyê bilindkirina tekoşînê her wiha însiyatîfa Nûn ji bona azadiya Rêber Apo ku em jî wekî Kongra Star cî tê de digirin her wiha em bêjin konferansên ku li Tûnisê hatin lidarxistin wekî cîgirtina di nav de û him jî komxebatê ku di nav de hat meşandin rolekî mezin ya Kongra Star hebû di aliyê Kongrê ku cîhanî ku zêdeyî 40 welatî cî tê girtibû li Berlînê hat lidarxistin. Ew jî wekî tevgera jin di amadekiriya amadekariya wê de hazirtî kirin. Wekî Kongra Star jî him cîgirtin. Di tevlîbûnê de him jî di komxebatê wê de. Di vî alî de dema ku ev xebat, komxebat û civîn tên lidarxistin ku danasîna Kongra Star him jî rola jinên cîhanî, rola tevahî rêxistinên jin ku em vê şoreşê hîn bêtir pêş bixînin, hevgirtinekî jina bê çêkirin li hemberî siyaseta dewleta netew him jî li hemberî siyaseta ku jin binpê dike, jinê di em bêjin diperçiqîne, him jî qetilamên ku çêdibin bi qirkirina jina dixwazin dest pê bikin. Di vî alî de Di aliyê diplomasî de xebatekî berfireh tê meşandin. Her wiha em bêjin temsîliyê me ku li Libnanê li Başûr bi bilindkirina çalakiyên di nav jinên hem rojavayî hem jî jinên herêmê wan welata ku çawa em wekî jin xebatekî xurt bi hev re bidin meşandin. Tevlîbûna hemî çalakiyên ji bona Rojava, Bakur Rojhilatê Sûrî her wiha ji bona wan herêma bi xwe girêdana jin bi hev re di kîja astê de bi. Li wê derê xebatekî bi vî rengî tê meşandin. Em bibêjin siyaseta ku li hemberî rêxistinbûna jin me dît çawa li Rojava û Bakur Rojhilatê Sûrî jinên pêşeng hedef digire. Wekî endawî em bêjin hevala Jiyan Tolhildan û her du hevalên pê re ku di forma jin de ya dehsaliya şoreşa nozdeh Tîrmehê de hedef hatin girtin, xwestin derbeyekî li şoreşa jin bixin rastî lê di vî alî de Dîsa sekna jin, bersivdayîna jin ji bona van êrîşa li em bêjin li sahê de hat diyarkirin. A dinê dîsa şehadeta heval Zeyneb û heval Yilmaz bi van êrîşên hovane ku rastî jî tek tek jinê me tekoşer tên hedefgirtin û em karin bibêjin di van êrîşa de, Çi qeysê dijmin dixwaze qirkirinekê ji me re wekî jin bide çêkirin? Çima berê xwe dide me wekî jin? Di vî alî de em tê fehmkirin ku rastî jî şoreşa jin Bakur Rojhilatê Sûrî basma xwe li dîrokê daye ku rastî jî xurtkirina şoreşê û asta şoreşê heta vê derecê ku rastî jî ji ber jina ciyê xwe tê digirtiye. Yek jê van em bêjin hizrandinê ku çê dibe tesîra xwe yê ku li şoreşê derdorî xwe daye her wiha li em bi taybet bêjin Rojhilatê Kurdistanê û Îranê ku dema Jîna Emînî hat şehîdxistin û bi bilindkirina slogana Jin Jiyan Azadî tevahî Îranê rabû ser piya. Em bêjin tevahî cîhan rabû ser piya û bi duruşmeya Jin Jiyan Azadî ban dikin. Eveyan ji xwe de nehatiye. Yek jê bilindkirina şoreşê di Bakur Rojhilatê Sûrî de yek jê ku rastî jî jina Kurd di serî de her wiha tevahî jinên herêmê ku rolekî xwe yê mezin di nav de lîstin ku rastî jî pêşengtiya şoreşê kirin û a dinê Beriya vê em bêjin nêzî 50 salî ku di tevgera azadiyê de, di tevgera jin de ev slogan ji wekî em karin bibêjin diyarîkî ji Rêber Apo ji bo tevgera jin hatî danîn, ji bo tevahî jina hatî danîn ku di felsefeya jin jiyan azadî de me ev şoreş rastî jî pêş xist, bilind kir ku di vê felsefê de êdî Tevahî cîhan her zimanek, her welatek bi eynî zimanê jin jiyan azadî ban dikin û bi zimanê xwe jî ban dikin. Tê naskirin ku rastî dema Rêber Apo gotiye şoreşa kurdî bi taybet û tevahî şoreşê cîhanê bi hebûna jin wê pêş bikevin, wê bi ser bikevin. Eveya tê em bêjin tê mena ku heger jin di şoreşa de cî negire û rolekî xwe yê mezin nelîze Wê azadiya wê civakê çênebe. Qanûn û destûrên ku mêr datînin ew esas tên girtin û civak li ser wê tê mezin kirin. Ji ber ji ber vêya jî felsefaya Rêber Apo ku rastî jin pêşengtiya şoreşê bike wê karibe civakê bi tevahî azad bike. Bi vê felsefeyê êdî em dibînin Rojhilatê Kurdistanê û Îranê besma xwe li dîrokê didin ew jî êdî wê Bi vê şoreşa jin jiyan azadî belkî em bêguman em ê karibin tevahî cîhanê heger bi dilekî rast bi rihekî xurt em bi hev re vê sloganê û vê duruşmeyê bilind bikin em ê karibin gelek pêşketina di şoreşa jinê de çêbikin. Ji bona vê em dikarin bêjin bi van berxwedaniya. tekoşîna jin bi taybet di şoreşa Bakur Rojhilatê Sûrî de berxwedaniya wê di 2022 li şûn xwe dihêle em êdî Bersivdayînekî ji bona tevahî êrîş û tundiyê ku li ser jina tê meşandin em derbasî 2023 ya bibin. Wekî xebatê Kongra Star ku di asta kantona di nav civakê de xwe dide avakirin her wiha komîte û rehendên Kongra Star ku 12 komîte ne û çar kantonên di Bakur Rojhilatê Sûrî di xwe ava kirî. Her wiha me got di temsîliyê me yê li Lubnanê, li Ewropa, li Başûrê Kurdistanê di van xebatên di nav gel de rastî jî em karin bibêjin xebatekî ku di nav civakê de neyê avakirin em ê nikaribin civakê jî birêxistin bikin li hemberî dijmin xwe biparêzin û her wiha em karibin destkeftiyên şoreşa xwe biparêzin bi vêya Rêxistinbûn, hebûna jin, em bêjin hebûna îrada jin di her saziyekê, di her em bêjin rêxistinekî pêwîstiya wê gelekî mezin e. Ji ber wê jî di nav meclisên Kongra Star û rehendê wê xebatekî di nav civakê dide meşandin wekî em bêjin avakirina komîn, her wiha avakirina meclisê xwe ji belde hetanî nahiya hetanî kantona. Ku di asta konferansên îsal de ku hatin lidarxistin yê tevahî meclis û komîteyê me di nav şîrovekirina xebatê salekî de tevahî jina him nirxand him jî anî ser ziman. Astengiyê ku em dibînin her wiha em bêjin pirsgirêkê ku di civakê de rastî me tên di van konferansa de berfireh hatin nîqaşkirin. Rast e em di milekî de Em ji DAIŞ xelas bûne lê di milekî de êrîşên dewleta Tirk bi taybet hîn li ser me dewam dikin. Dagirkeriyên ku li herêmê hatine çêkirin ku jinên di Serê Kaniye û Efrînê her wiha Girê Spî gelek herêmên ku hatine dagirkirin êdî rêxistina me li wê derê tune ye niha. Tenê di em bêjin di asta kampên ku hatine avakirin wekî Meclisê Kongra Star xwe birêxistin dike. Tundî û êş û azarên ku jinên di kampa de dibînin di wê derê de em çi qeysê bi war ve karibin him parve bikin van êşa him jî li hemberî siyaseta şerê taybet em karibin xwe biparêzin. Xebatekî berfireh û meclisê van kampan jî hatine avakirin. Perwerda û semînera di bi taybet paraznameyê Rêber Apo tên xwendin. Her wiha Di ji bona xweparastina cewherî perwerdeyên tên danîn. Her wiha di milê tenduristî de çi qeysî em ê karibin xwe biparêzin li hemberî şer û sîlahên ku li ser herêmê me tê şewlandin. Vîrûsên ku cîhanê tê belavkirin em jî em jê nikarin xwe biparêzin derbasî cem me dibin. Di van aliya de bi giştî perwerdê ku tên danîn, semînerê ku tên danîn ji bona vê danasînê ye. Ji bo ku em karibin di milê aborî de xebatê xwe yî wekî jin pêş bixînin, aboriya civakê, aboriya jin pêş bixînin, di vî alî de him koperatîfê ku tên avakirin him jî em bêjin projeyên ku tên avakirin ji bona xurtkirina aboriya jin. Em belkî hetanî niha negihiştiye asta ku tê xwestin ji bo civakê lê em bêjin gav bi gav xebat hîn bêtir xurt dibe. Di vî alî de gelek koperatîf hene wekî ê zîraetê bi taybet projeyên çandina him kivark him jî em bêjin herêma me di aliyê genim û pambo de wekî Cezîrê xurt e him jî di aliyê herêmên em bêjin Kobanê û Şehbayê Di aliyê çandinê darên zeytûna fistiqa xurt e. Yanî projeyên zîraetê giranî li ser tê danîn ji ber herêmê me bi giştî Bakur Rojhilatê Sûrî di aliyê zîraetê de xurt e. Rixmê ku astengiyên pir mezin derdikevin di aliyê qutkirina avê de, di aliyê qutkirina kehrebê de ku evana dibin astengî ji bona pêşxistina van proja lê dîsa hewldanên Komîta me hewldanên jin ji bona tevlîbûna van koperatîfa hene. Dema ku di aborî de em bêjin çem em di nav çemberekê de jiyan dikin her wiha sînorên ku ji ber me tên girtin, tundiya ku li ser herêmê di aliyê xwezayê de tê meşandin, pêwîst e em di herêma xwe bi xwe de projeyê xwe yê aborî xurt bikin ku em rastî yan jî îhtiyacê me bi derve çênebe, her em karibin berhemê erda xwe, berhemê axa xwe ji civakê bi giştî re pêşkêş bikin. Di vî alî de. Heta astekê em karibin bêjin ev proje pêş ketine. Ji bona xebatê 2023 ya de jî di milê aborî de ku em aboriya civakê pêş bixînin. Yanî civak bi xwe kooperatîfa ava bike û wan proje ew bi xwe li ser bimeşe û pêş bixîne ku ew bi xwe ji berhemê keda xwe sûd bigirin û feyde û encamê bigirin. Di vî alî de projeyekî me heye. Dermanê ku tên çêkirin hemû ji xwezayê çêdibin, ji giha çêdibin. Di vî alî de pêşketina tibê xwezayî jî hem em bêjin li gundê Jîrûnwar ku cîkî navendekî wê heye hem jî em bêjin li gelek dera hatine vekirin. Bi taybet Komîta me yê Tenduristî jî di vî mijarê de dixwaze civak xwe pêş bixîne ew bi xwe parastina xwe yî tenduristî bike. Di aliyê em bêjin çanda me yî ku di van deh salê şoreşê de her êrîşên li ser çandê û li ser dîroka me yan jî ciyên dîrokî yê herêma me hatin meşandin. Di vî alî de rastî jî Wekî Hîlala Zêrîn, Tevgera Hîlala Zêrîn ku xebatekî bi Kongrastar di wî alî de tê meşandin ku çi qeysê em karibin çanda xwe biparêzin. Di milê herêma me de çanda Kurdî heye, çanda Erebî heye, çanda Êzîdiyan heye, çanda em bêjin Suryaniya heye, çanda Aşûrî Aşûriya heye. Di vî alî de em dema parastina vê çandê dikin Girêdana van pêkhateya jî bi hev re çêdibe. Wê çaxê ku ji kevin de dema ku em bi hev re wekî civak mezin bûne, me di gelek ciya de cîran bi Kurd û Ereb û Suryan bi hev re mezin bûne, çanda wan her kesî bi hev re parve kiriye. Yanî em bêjin Dema ku nexweşîkî pêkhateyekî çêdibe wekî heger Suryan bi Ereb û Kurd bi hev re wî barê wan radikin. Dema xweşîk jî çêdibe, şahiyek jî çêdibe heger ya Ereba bi Kurd û Suryan bi hev re wê şahiyê bi hev re pîroz dikin. Her kes çanda hevdu nas dike. Ji bo ku em êrîşên li ser me çêdibin ku vê çandê qirkirina çanda me bikin êdî çandekî nû bi destê dijmin bê avakirin. Pêwîst e di milê çandê de evana bên parastin û êdî bi hev re em him parastina ziman, him parastina çandê, him jî parastina dîroka me yî wekî gelên herêmê di van aliya de di vê komîtê de zanistek çêdibe, perwerde çêdibin, avakirina grûpên çandê çêdibin, di milê şano de bi, di milê strana, di milê dîlana de di vî alî de bi taybet zarok, ciwan heta pîr û kal jî grûpê wan hene ku di milê hunera xwe de vê çanda xwe didin naskirin. Di milê gihandina her kesekî Bi giştî rêxistin wek Kongra Star jî û wekî ragihandin jî pêwîst em hîn bêtir pêş bixînin. Di vî alî de wek pîlansazîkî ku firehkirina komîta me yê ragihandinê li pêşiya me yê ku em karibin li tevahî Bakur Rojhilatê Sûrî jiyana ku di nav civakê de tê meşandin, zehmetiyê ku tên kişandin, rêxistina me yê wekî Kongra Star di nav vê civakê de çi qeysî tekoşînê dike, çi qeysî xebatê dide meşandin pêwîst e Di vî alî de naskirinek bê çêkirin. Di van komîtê me yê ku heyî yek jê okolojî ku ev piştî kongrê me 80 wekî ya tenduristî ew jî hatî avakirin. Di vê salê de hemlenê berfireh dan meşandin. Em bêjin di milê çandina dara de belkî lê di milê semînera de û danasîna Ekolojî ji bona tevahî civaka me pêwistîkî wê pir mezin heye. Min got şerê ku tê meşandin di hemû warê civakê de û jiyanê de tesîrekî xwe mezin dike. Ji ber ku di milê şera de xwezaya me zirarekî mezin dibîne. Di milê em bêjin sîlahên ku tê şixulandin her wiha Herêma me wekî bi taybet Cezîrê de bîrên petrolê ku heyî ji ber ku şerekî û çemberekî di aliyê aborî de heye mecbûr e gelek rengên em bêjin bîdaî tên şixulandin ji çi qeysî karibin di xwedmilê okolîcî xweza û okolociya de xwe biparêzin pêwîstiya her kesêkî malbata bigire ji kesayeta bigire ji saziya bigire di vî alî de danasîna wê û zanista wê ev komîte pê re dibe. Ku him xwe fireh bike him jî xwe bide naskirin ku rastî jî di van deh sala de di milê parastinê de bi taybet ku herêmê êşekî mezin jê dîtiyê zehmetiyên pir mezin. Rast e YPJ û Qesedê. Xebatê xwe dike, desteya ewlehiyê û asayîş karê xwe dide meşandin. Lê di hundirê civaka me de ku di aliyê şerê taybet rastî gelek zehmetiya tê, rastî gelek êşa tê, rastî gelek pirsgirêka tê, komîtên me yî yan jî hêza me yî parastina cewherî bi hezaran jin cihê xwe tê digirin. Him ne tenê di milê parastinê dewrakirina em bêjin sîlaha ye, di milê tevgera taxê de, komîna de û di milê perwerdehiyê de ku em karibin xwe ji êrîşên siyasî û ji êrîşên eskerî û him jî ji êrîşên xerakirinê xwe biparêzin. Di vê aliya de tevahî re hindê me xebatê xwe bi vî rengî dimeşînin ku em karibin rastî wekî tevgera Kongra Star ku wê derbasî 18 sala du xwe bihêle ku di van 18 sala me him mohra xwe li şoreşê daye him jî me rolekî mezin di avakirina ne tenê rêxistina Kongra Star him di aliyê ava avakirin û destekdayîna rêxistinên tevahî pêkhateyên herêmê ku di vê şoreşê de xwe ava kirin û wan jî xwe îsbat kir ku bi pêkhateyên herêmê bi giştî hebûna rêxistina jin pêwîst e. Heger jin nikaribe xwe li derdora rêxistina xwe kom bike, wê rehet her kes karibe êrîşî wê bike. Ji ber wê jî ev mijar Gelekî pêwîst e di vî alî de rolekî mezin di milê Kongra Star de rol lîstiye û xwe giyandiye astekî ku cîhan bi giştî dixwaze vê hebûna ku ji tinebûnê hatiye avakirin bi çi rengî bû. Em vê karin bibêjin di xebatê me yî salekî de ku berdewamiya şoreşê rojane em dikin em bi çi rengî derbasî 2023 bin. Min got jî Me me berxwedanîk û tekoşînek mezin kir lê li pêşiya me xebatekî hîn meztir heye, li pêşiya me herêmê me dagirkerî hene, pêwîsta bilindkirina tekoşînê yek jê ji bona azadiya Rêber Apo bi taybet di milê çalakî û serhildanên ku bên çêkirin rojane pêwîst e em li qada bin li hemberî tecrîdê, li hemberî em bêjin esaretê ji bona azadiya Rêber Apo em wekî jin barekî me, mesûliyetekî me yî mezin heye. Ji ber em bêjin rêberê mirovahiyê ku pêşengê şoreşa jin Rêber Apo bi wekî felsefakî, wekî dirûşma jin jiyan azadî me xwe pê nas kir. Em bi vê dirûşmê derbasî sala 2023 bin ku Di 2023 em bibin sala azadiya Rêber Apo, sala azadiya tevahî jina, sala azadiya tevahî civakê, tevahî herêmê ji êş û azarên ku tên dîtin, ji şer û siyaseta ku li ser me tê meşandin, bi hevgirtina jinên herêma Bakur Rojhilatê Sûrî, bi hevgirtina tevahî rêxistinên jin di asta cîhanî de, bi vê hevgirtinê Bi dirûşmeya Jin Jiyan Azadî em xwe bigihînin azadiya jina, em xwe bigihînin azadiya civakê. Ji bo na wê jî em sala 2023 ya li tevahî jina pîroz dikin, li tevahî civakê pîroz dikin.